Merheba ji we re, ka hûn çawa ne? Baş in, ne? Baş bin, baş bin, baş bin. Me hefteya borî behsa dema borî kiribû. Dema borî bi lêkerên negerguhez re. Lê îro em ê îro dîsa piçekî li ser lêkerên negerguhez bisekinin lê em ê wan bi awayekî neyînî bi kar bînin û pirsê me çawa dibin em ê li ser wan bisekinin. Lêkerên negerguhez tên bîra we ne? Yên ku me gotibûn lêkerên negerguhez Nikarin biresereke sererast bistînin wek çûyîn, girîn, mirîn, mirin, rabûn, şiyarbûn filan. Mesela em lêkera xwe ya rabûnê di dema borî de pêşî bikişînin. Mesela ez ê bêjim ez rabûm, ne wisa tu rabûyî, ew rabû, em hûn ew rabûn. Heke ez bixwazim vê neyînî bêjim ez ê çawa bêjim? Ez ê bêjim ez nerabûm, tu nerabûyî, ew nerabû, em, hûn, ew nerabûn. Hevalino me bala xwe bidinê ev qertafa me ne ku hevokê dike neyînî divê her tim bi lêkerê vê binivîsen tam ez nerabûm, ez neçûm. An jî Mesela em lêkereke din bi kar bînin şiyarbûn. Em bêjin dema borî ez ê bêjim ez şiyar bûm, tu şiyar bûyî, ew şiyar bû, em şiyar bûn, hûn, ew, em şiyar bûn. Lê heke ez vê bikim neyînî ez ê bêjim ez şiyar nebûm, nebûm, bi bûyînê re bi hev re dinivîsin nebûm. Tu şiyar nebûyî, ew şiyar nebû, em şiyar nebûn, hûn şiyar nebûn, ew şiyar nebûn. Mesela em hevokekî bînin em bêjin ez doh şiyar nebûm û neçûm dibistanê. Ez doh şiyar nebûm û neçûm dibistanê. Binerin li vê derê hevoka me her du hevokên me jî dema borî ne lê me cînavkên xwe yên xwerû ez bi karanî ji ber ku lêkerê me çûyîn û şiyarbûn an jî rabûn negerguhezê û divê hûn bêjin ez nerabûm, ez şiyar nebûm an jî îşte ez neçûm. Erê û mesela heke hûn bixwazin kurdî de dema borî de pirs çê pirs bipirsin çawa bikin. Ya rastî ji xwe me gotibû kurdiya me de yanî Em sentaksa hevoka xwe naguherin ji bo pirsan, ne wek îngilîzî an jî zimanê dîn. Em tenê dengê xwe diguherin yanî piçekî dengê xwe bilind dikin, stresekî didin dengê xwe û em dikin pirs. Mesela tu şiyar bûyî? Tu şiyar bûyî? Ne tu şiyar bûyî erê bes hevokeke erê nîye tu şiyar bûyî. Heke tu bêjî pirs te bêjî tu şiyar bûyî û tu yê ji bo pirsê nîşana xwe deynî. Tu şiyar bûyî? Ew şiyar bû. Em şiyar bûn. Hûn şiyar bûn. Ew şiyar bûn. Em bi vî awayê pirsê me jî. Beriya du salan bavê min bi diya min re çû gund. Erê, mesela beriya du salan bavê min bi diya min re çû gund. Li vê derê Bavê min diya min re çû gund. Binerin me got çû gund, çû dema boriyê, ji ber ku kesê sêyem e bavê min, ew ê bê min bêjin wek ew çû, bavê min çû. Bi diya min re, bi diya min re çû gund. Hêsan e beriya du salan, beriya du salan çû gund. Û binerin me got çû gund, ya rastî dema ku di kurdî de em Bires ya rastî ev çûyîn cihekî ne biresereke rasterast e, îngilîzî dibêjin dative, kurdî de ji bo van ji dema ku çê cihekî em tewanga xwe bi kar tînin ne wisa em dibêjin ez çûm malê, ez çûm dibistanê, ez çûm zanîngehê. Lê li vir binerin min got ew çû gund. Çima min got gund? Ji ber ku peyva gund Nêr e û nêr di kurdî de ji bo tewangê axaftinek nayên kişandin. Ez dikare pirtûkan de wek bêjî bavê min du sal berê bi diya min re çû gundî. Lev gelekî çêkiriye ya. Yanî qet xwîna min nate vizê vê çû gundî ha nizanim çima. Welhasil erê me behsa. Dema borî de lêkerên negerguhêz yên neyînî kir. Mesela me hefteya borî me got mirin, em çawa mirinê dikişînin? Mesela ez mirim, tu mirî, ew mir, em, hûn, ew mirin. Heke ez vê bikim neyînî ez ê bêjim ez nemirim, tu nemirî, ew ew nemir, em, hûn, ew nemirin. Ne wisa ez nemirim, tu nemirî, Ew nemir em hûn ew nemirin. Erê em nemirin. Bi wî awayiyê min tenê xwest vê dersê de em piçekî wisa dîsa li ser lêkerên neguherguhêz bisekinin û wan awayê dema ku em wan bi awayekî neyînî bi kar tînin çawa dibin bibînin. Ez ê dîsa ji bo we dersa dawiya dersê de hin egzersîzan deynim ji bo Lêkerên negerguhêz û neyînî ji bîr nekin ne ya me her tim bi hev re tê nivîsandin. Ez neçûm, min nedît, min nexwend, ez şiyar nebûm, ez nerabûm an jî ranebûm. Temam, ev gelekî muhîm e, cuda nenivîsînin xelet e. Û gelek spas dikim ji bo temaşekirinê. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de û li xwe baş binêrin.